Serhildan û berxwedanê Kurdan. 1. Serokatiya Kerîm Xanê Zend li herêma Erdelanê di sala 1725 1752 1759 mîladî Îranê. Dido. Serhildana Ebdurrehman Paşayê Babanî di sala 1806 li Iraqê. Serhildana Ahmed Paşayê Babanî ku li hemberê Tirka sala 1812 li Iraqê. 4. Serhildana Mihemed Paşayê Rewandizê di sala 1812 heta 1825 li Rewandizê Hekar û Tûrabîna Tirkiyê. 5. Serhildana Kurdê Sêwazê Zaza dijî Tirkan sala 1820 li Tirkiyê. 6. Serhildana Çiyayê Şengalê di sala 1830 li Iraqê. 7. Serhildana Şerîfxanê Bidlîsî li dijî Tirka sala 1834 li Tirkiyê. 8. Serhildana Nûrulayê Hekarî li hemberê Tirkan sala 1843 li Tirkiyê. 9. Serhildana Bedirxan Paşayê Mîrê Botan sala 1843 û heta 46 li Tirkiyê. 10. Serhildana Yezdanşêr sala 1855 Bexda, Wan û Tirkiyê. 11. Serhildana Osman Hüseyin Bedirxan Kenan Bedirxan sala 1877 û heta 79 li Tirkiyê. 12. Serhildana Şeyh Ubeydullah Şemzînê Nehrî sala 1880 Türkiye, Urmiye, İran. 13. Serhildana Emin Ali Bedirxan di sala 1899 Türkiye. 14. Serhildana İbrahim Paşayê Milî sala 1908 Wêranşehir Türkiye. 15. Serhildana Mele Selim Şeyh Şihabeddin Seyyid Ali sala 1913 Bitlis Türkiye. 16. Serhildana Şeyh Mahmudê Hefîd sala 1918 heta 919 li Iraqê. 17. Serhildana Simko İsmail Ağa di sala 1920 heta 27 Urmiye İran. 18. Serhildana Dêrsimê sala 1921 Serokatiya Seyyid Rıza Türkiye. 19. Serhildana Şeyh Ahmed Berzani sala 1922 Iraqê. 20. Serhildana Şeyh Saidê Palo sala 1925 927 Türkiye. 21. Serhildana Cemiyeta Xoybûn sala 1927 û heta 930 li Türkiye. Divê serhildana Cemiyeta Xoybûn da Celadet Bedirxan Beg hebû, Mala Haco hebûn, Eliyê Betê hebû, Mala Eliyê Ûnis hebû û hebûn hebûn. Tê da gelek hebû, tevî Şeyh Fexrî ve. 22. Serhildana Şeyh Mahmudê Berzencî sala 1919 heta 922 li Iraqê. Serhildana Fersendê Hesenî sala 1930 li Îranê. 24. Serhildana Cafer Sultan 1931 Hemedan İranê. Serhildana Mele Mustafayê Berzanî sala 1961 heta 975 li Iraqê. Serhildana Seyyid Rıza sala 1937 Dêrsim Türkiye. 28. Cumhuriyeta Mehabatê sala 1946 Serokatiya Qadî Muhammed İranê. 29. Serhildana Mele Mustafa Berzanî ji bo şikandina Yekîtî sala 1974 mîladî Iraqê. 30. Serhildana Şeyh Ezzedîn Hüseyin Doktor Abdurrahman Qasimlo sala 1977 mîladî İranê. 31. Serhildana Partiya Karkerê Kurdistan sala 1984 Türkiye û heta sala îsal 2025 ku dumayîk lê hat. Serokatiya Mesûd Berzanî sala 1979 Partî Demokratîk Kurdistan li Iraqê. Qetluama tevkujiya Helepçe sala 1988 16 heyva dudiya ji teref Mel'ûn Seddam Hüseyin ve li Iraqê. Serhildana İhsan Nuri Paşa. Sala 1928 û heta 32 li Tirkiyê. Serhildana Şêx Fexrî bavê Bece Siwarê Kubar sala 1927 heta 932 Hezro Farqîn Pasûr Tirkiyê. 34. Serhildana Ehsan Nûrî Paşa sala 1928 û heta 932 li Tirkiyê. Bawer me viya du cara got biborin. 34. Serhildana Yaqûb Axayê Ero sala 1926 heta 1930 li Dihê Tirkiyê. 35. Serhildana Şêx Ebdurehmanê Garisî sala 1927 li herêma Botan Tirkiyê. Qetlîama bajarê Mereşê sala 1978 Mereşê Tirkiyê. 36. Serhildana Mala Haco 1923 li Tirkiye û Sûriyê li hemberê Fransiya. 38. Serhildana Mala Eliyê Yûnis sala 1925 bi Şêx Seîd re alîkar bûn û heta 400 hev ji wan kesa çûne binê xetê Sûrî. Ew kesê ku di van serhildana de şehîd ketine, Xwedê wan xerîqî rehma xwe bike, Xweda wan efû bike. Kesê ku mane ji wan pîr hebin, zariyê wan hebin, neviyê wan hebin, torinê wan hebin, kesê ji wan mabin, Xwedê Teala wan jî di rêka kurdîtiyê de tûj bike û bi xîret bike. Kesê ku bavê wan, kalê wan, apê wan, xalê wan di dewletê de, bi van her çar dewletê dora me de, Ereb û Tirk û Farisa de ku hatibin şehîdkirin, Xwedê Teala wan ji wan dijmina biqetîne û ji bona Kurda bike xizmetkar. Selam û hurmet, Hezînê Badikî, Bursa.